Tevî ku ew niha 75 salî ye, lê hezkirina wî ji karê darbirinê re hiştiye ku ew di vê dukana xwe yê kevn de karê necarî berdewam bike. Mistefayê Dawidî Necar ku ji bavê xwe fêrî vî karî bûye, li kêlek karê endezyariya çandiniyê bi bavê xwe re darbirin jî dikir. Û ez wî karî rind zanim û ez ji heqtê me der û hîwayetê min tê de heye yanî ez jê hez dikim. Merî ji karî xwe jî hez bike yanî rind tiştan derdixe. Û tiştî xeş jî ez nakim, tiştî pîs nadime xelkê. Yanî bînî ev dê rind zanim lê eno sadê min jî zîra. Kalê Dawûd teke kesê li Kobanî ye ku vê cûreyê ji darbiriyê ta niha dike ku hewcedariyên cotkaran û parçeyên kevn yên alavên malan çêdike. Em dikine mekut, ey dibê destî em dikine destî, î dibê destî çokûçan em her tişte î dibê destî kuregan, î dibê destî qozman, î dibê di çi re dibe, î dibe textî pîvozan yanî goreyî darî bi me re derkeve ku dibê çi em werga wayî çê dikin. Vê dukana wî ya kevn ku ew bi tenê xwe tê de dixebite, Dawûd pê dabara jiyana xwe dike. Lê ew dibêje ku rewşa aborî ya xerab ya gel bandor li dahata wî jî kiriye û pir rojan bêkar dimîne. Bihabûn bê siûbe ye, dolar bê siûbe ye. Em ku tiştekî tînin, meselan bo me kuta Me bi 15 katan, 15 kata tenê dida. Îro em bi 35 hezarî didine. Fuqarana çi bikin? Dawid dibêje ku ew hezkiriyê parçeyên kevn yên girêdayî dîroka herêma Kobanê ye. Loma ew parçeyên kevn nûjen dike û ji nû ve saz dike. Ez tiştî kevn jî hez dikim û ez tiştî kevn him dihewînim him jî çê dikim him îhtîmamê jî nadime peran ku ez bifiroşim. Yanî tiştek ku eserî bê bo min pere ne muhim e ez nafiroşim. Û bi çi xwesî bê jî ez dikirim. Aqilê min ê wanî, hîwayetê min e wanî, îhtîmamê min e wanî. War xweş war e lê pixar ne tu pixar e. Efrînlî adeten her malekê de pixarê çêdikin. Kalê Dawûd mirovekî piralî ye û xwe ji xwendinê û nivîsandinê bêpar nahêlê. Ew her wiha hezkiriyê muzîkê ye jî û hewl dide parçeyên muzîkê saz bike û di demên xwe yên vala de helbestên xwe ji mîvanên xwe re wek stran raber bike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.